Etom ew tirsa hemî welatan e, tirsa hemî xelkî eger hat û yek ji navendan bi duristî jî eger hat û ew etome bihête teqandin yan bihête duristkirin ku zerareka geleka mezin heye eger hat û meseleyên teknolojî bû meseleyên pêşkeftinê meseleyên xizmetguzariyê nehête bikarînan. Ev şera hemî ji ber vî etomî çêbûye. Dema ku hatiye ragihandin Îran ev care hevkar nebûye li gel çavdêrên Saziya Etomî ya Cîhanê, Îran ya nêvdewletî. Îranê got ez ê navendeka dijî çêkem. Navendên ku yên etomên li Îranê ne ez ê nûke biha bi kurtî behs kin ji ber ku li dawiya bultenê ye dê bi kurtî wisa li ser wan raçim. Netenz ya ji hemiyan serekîtir, giringtir ya ji hemiyan zêdetir hatiye bi armancgirtin. Ev hemî li bin erdê ne. Netenz dikevîte nava rasta Îranê. Li navenda meyandina uranyumê ye, 2000 hatiye damezrandin, du beşên wê hene. Tişêtin di nava evê saziyê de 50,000 sentrifucan yan jî dibêjinê merkezên terdê kar biketin. Ev e şiyanên wê ne lê 50,000 sentrifuj nînin kêmtir hene lê şiyanên wê hene. Karînên wê ew in 50,000 hebin. Fordo dikevîte di navbera Qumê û Tehranê de li sala 2007 hatiye damezrandin navendeka meyandina uranyumê ye. Li evê navenda Fordo şiyana wê karîna wê ya karpêkirina 3000 sentrifujên yên uranyumê heye di heman demê de. Ev e jî yek ji navendên sereke rast e biçîktir e ji Netanzê lê yek e ji navendên serekî. Bûşehir li hefteyê hatiye damezrandin wêzgeha atomî ye. Ev e bû lêkolînan tête bikarînan. Ev e nizîk e li ser sinûrê Iraqê ye. Bû navendên weke navendeka lêkolînan hatiye bikarînan. Êrak jî heye Êrek yan jî 1900 Êrak li 1998 hatiye damezrandin. Li wê rê navendeke ji bo Guhartina ava giran. Ev e navê wê. Navendeke lêkolînê ye û şiyana wê ya berhemînana plutonyumî jî heye. Ev e yeke ji navendên sereke yên atomî li Îranê. Îsfahan jî heye li 93 hatiye damezrandin. Navenda teknolojiya atomî ye. Guhartina uranyumê şiyanê wê ye. Ji bilî wê jî Çînê jî sê navendên xwe li wê rê damezrandîne. Ev e jî dikevîte nava rasta Îranê. Li Tehran navendeke atomî ye li 67 hatiye damezrandin. Amerîka damezrandibû li ser demê şah. Ew jî yek ji navendên lêkolînan bi taybet jî di warê pizîşkî de ev navenda Tehranê ya atomî kar diketin. Navenda Parçîn 78 hatiye damezrandin navendeke leşkerî ye girêdayî çekên atomî ye. Ev e jî bû zêdetir bû lêkolînan hatiye bikarînan bû war yan jî sektora leşkerî. Hêşta me ji navendên atom ev e giringtirîn navend bûn yên ku li Îranê hene. İsraîl van dikete biyanû bû lêdana Îranê ji ber ku Îranê gotiye ez ê navendeka dî jî danim. Ev şerê ku nûke çêbûye heta nûkê berdewam e. Wekî me gotî ev rûke yekem car e di dema rojê de welatek hêrişê bete seriyê dî Îranê mûşek avêtin ber bi İsraîlê ve. Tê pêşbînîkirin ya berdewam bîtin. Rûmala Rûdawê jî bû vê mijarê û mijarên din yên giring ya berdewam e. Çavê hewa li ser Rûdawê bît.